Di mijareke din de Ofîsa Têkiliyan ya Mesedê di bin dirûşmeya girîngiya danûstandinan ji bo avakirina Sûriyeke demokratîk panêlek li bajarê Qamişlo li dar xist. Panêl bi amadebûna kesayetên serbixwe, nûnerên partiyên siyasî, rêxistinên jinan û rêveberiya xweser hat lidarxistin. Di panêlê de endama Desteya Hevserokatiya PYD'ê Foza Yûsif axivî û derbarê danûstandinên bi desthilata Şamê re zanyarî parve kir. Herwiha Hevseroka Desteya Perwerdeyê ya Rêveberiya Xweser Semîra Hac Elî jî behsa nîqaşên di navbera wan û Desteya Perwerdeyê ya desthilata Şamê de kir. Piştre MSD jî geşedanên dawiyê nîqaş kir. Beşekî esasî yên guftûgoyan bi hikûmeta demekî ya Şamê re perwerde ye. Ji ber rastî jî perwerde nasname û hebûna van gelên li herêmê jî dide diyarkirin. Ji bo vê yekê pir giring e dema ku em diçin guftûgoyê. Ev yekemîn. Ya duyemîn jî meselên ezmûnên xwendekarên bekelorya û niha ê ku bi minhacên rejîma Be'sê dixwendin, yanî em bêjin minhacê Şamê dixwendin û ji xwe ew xwendin berdewam bû ji bo wan îsal sala xwe derbas bikin û ezmûnê wan çêbibin. Yanî ev xalana wekî ji bo ezmûna, ji bo aliyê musadeqa ser şehadên rêveberiya xweser ji 2011 heta 2015, 25, gelek xalên ê ku dikevin meseleyên ezmûna, mekanîzmeya karê wê, komîteyên hevbeş ji bo vî karî, yanî gelek xal hatin nîqaşkirin wekî ku me diyar jî kir îro li panêlê. Lê heta ana bersivekî ji rêveberiya Şamê nehatiye. Ew îrada wê siyasî heta ana ew bersiv nedaye ne bi erênî û ne bi neyînî rastî. Lê dîsa jî hîn jî hewldanê me hene ku em bikaribin çê bibe, çê nebe, wê çawa be. Mekanîzmeyekî karê ku em çêkin em ê çawa deynin, eva ya jî hemî di nîqaşên me de ne. Min ecl.